An îlacê ku konvansiyonel dibêjin yanî tiştê ku zerara wê nake ji insana re heye ber wan îlaca neemilênin. Ê tiştê organîk yanî tiştê ku ji ji kayne ji ew ê ji doxayê çê dibin ku kîmyasal di wan de tinin bila wan îlaca biemilênin da insan jî jê fayde bibin. Lewra Xwedê Teala Ezze we Celle jî dibê şîfaen linnas. Dibê şîfayê ji bona însana re. Wexta ku mirov bi niyeta şîfayê bidî xelqê û îlacê konvansiyonel yanî îlacê ku zerarê bidî însana mirov bidî mêşa ew şîfa ji însana re na belkî zerarê bide însana mirov cem Xweda jî û li ba evda jî mirov mesûl e. Kirim. Ji vê de tê gotin polen, bi tirkî polen. Bi toza çîçek û gula û çiqas nebatatê ku li erdê de hene, ji dara û ji erdê û ji çi tiştê ku hene, ev toz awa nake ye. Mêş vê nake tênî. Ev ya jî wekî qatixê mêşê, mêş mesela bi hingivê xwe re Vî polenî dixwî, pê çêlikî xwe xweyî dikî, pê nesla xwe berdewam dikî. Ev ya fêda wê nakê ji însanan re zehf e. Xisûsen ji zarokê biçûçkî re. Got zarokê biçûçkê ji bonî mezinbûna wa û gelişma wa nakê, ev ya zehf fêda wê nakê heye û ji siheta însanan re jî zehf heye.